Navê min yê Herekî Rûmet Cîlo ye. Yê molê Selah Sîbo ye. Mewelîdê min 1995 e. Ez ji Mentiqeya Efrîn im. Ji nahiyê Mobeto û gundê Koxê me. Yanî tesîrê ku em pê tesîr bûne em tev di xortê bûne ji vê yekî yanî Yanî hevalino hin hevalino berê me civakê de nas dikir em bi wan tesîr bûn. Yanî ê yekê yê dudiyê jî piştî ku hin heval min nas dikirin di nav partê de şehîd ketin yanî min got lazim e ez jî tevdir bibim yanî wê tiştê ez tesîr bûm. Sağ be. Sağ be. Sağ be. Hevaltiyê di nav civakê de giştî yanî ji bo meslehet bû, ji bo kî di karê xwe bide meşandin bû. Yên yê nav partî mesela li ser hedefekê ku em bi hevdu re dimeşin yanî hedefekê girêdanê seroketî û Xwekirkirinê de felsefê de li ser wê esasê hevaltiyekê pir xurt tê meşandin. Yanî ferq em bêjin pir tê de heye. Can bi gorî welîd gelo cano Navê xwe li van ewran ke cano. Siya mişte nûrê kaş ke cano Dilê van gulê mora şa ke cano Li siya mişte nûrê kaş ke cano Dilê.